Pêrozahî di livê de heye, jiyan di livê de heye, yanê liv bi xwe pêroz e, liv bi xwe jiyan e. Ji ber vê yekê ji siknandinê ji livê nesekinin, ji ber ku siknandin û rûniştin mero nagînê tu cî. Lê demê ku tu bilivê wê çanê tu yê balê xwe bidê gavên xwe, tu yê bibînê ku tu gav dî gav pêşva diçê. Û di rêkê de tu pir tiştan dibînê û tiştên te dîtine te hînî hizrê nû dike. Îcar liv pêroz e, liv jiyan e. Ji ber ku bi riya wê livê tu hînî hizrê nû bî. Ji ber vê yekê berî her tiştî divê ku tu bilivê û derbas riya nû bibê û rêkê baş nas bikê, dûvra tu dikarê rêkê bê din jî bidê naskirin. Ji ber ku eger tu bi xwe neliviye û rê nas nekiriye, çawa tu yê rêkê bê din bidê naskirin? Eger tu bi xwe neliviye û rê nas nekiriye, çawa tu yê rêkê bê din bidê naskirin? Hevo pirs e. Ji ber ku îcar eger tu nekevê rê, tu nizanê çi di rêkê de heye. Ji ber vê yekê bilive û bibîne. Eger tu nekevê rê, tu nizanê çi di rêkê de heye. Ji ber vê yekê bilive û bibîne. Lûmo têkeve rê de ku tu zanibê çi di rêkê de heye. Ji ber ku demê ku tu bikevê rê wê çonê zanebînê te bi rêkê çê dibe. Di wê demê de tu dikarê rêkê bê din jî bidê naskirin. Lûmo pêrozahî di li vê de heye, jiyan di li vê de heye. Ji ber vê yekê ji li vê nesekinin. Ji ber ku sekinandin û rûniştin mero nagînê tu cî. Yanê ez niha li vir sekinî me û ez dixwazim herim derohanî. Eger ez nelivim ez nikarim bigînim wî cî. Ez li vir rûniştime û ez difikirim ez dixwazim herim wî jî. Eger ez ranebim û nelivim ez nikarim bigînim wî jî. Îcar sekinandin û rûniştin me re nagînê tu jî. Rojê ku tu ji li vê bisekinê wê çanê baş zanibe ku nefsê te wê bi te dodê, te helak bike, te ji hal bêxwînê, te melîl bike û dawiyê wê te rezîl bike. Lûmo ji li vê nesekine, ji ber ku tişt bi xwe nayê. Avakirina Kurd û Kurdistanê bi xwe ava nabe. Kurdistan bi xwe ava nabe. Kurdistan jê re mêjî gerek e. Jê re çavên vekirî gerek e. Jê re zanebîn û hêz gerek e. Zanebîn û hêz hevdu temam dikin. Yek jê kêm bê çênabe. Ji ber ku her du hev temam dikin. Balê xwe bide bajarên mezin, zanebînê xwe heye û hêzê xwe jî heye. Eger zanebînê xwe tenê hebin û wê hêzê îro em dibînin cem wan heye, eger wê hêzê xwe tune bin, Wê zonebînê xwe tenê nebese. Îcar Kurdistan jê re zonebîn û hêz gerek e. Çavên hişyar û haqil gerekê xwe ye. Ji ber ku her tişt kar û bîhnê fere jê re gerek e. Zêdetirî vê tiştik çênabe. Lûmo pêrozahî di livê de heye, jiyan di livê de heye. Ji ber vê yekê yanê liv bi xwe pêroz e, liv bi xwe jiyan e. Ji ber vê yekê ji livê nesekinin, ji ber ku sekinandin û rûniştin mero nagînê tijî. Û ez birayê we Azad Kose bi we re bim.